Were der ey keldûmana min. Ji ser hev rake diranên min yên ku bi ser hev dihatibûn hişkirin. Wê şevê dema ku evîndarên ji hev qeydî li gotina li hevatinê digerin. Çawa naherifin tehtê te di bin cezmeyê bêjiyan û çaroxê bêbextan de. Di çavên wê de li bin hêsira paqij dike nîşankên wê ji tirabêlka ber simê hespê rêwiyan bikene keça min ez ê bêm. Lê barkirin heye. Cîran bar dikin, cîran zarokê dehiyê ne birawo. Şev bûye tarî û konê xwenî reş li hundir jî vedaye. Temara şevê her tişt li derve jî ker kiriye. Ta bi ewta ewta segan. Û pirtepirta baskê kevokan li ser ban jî rawestayê. Çavê min di nava tariyê de û ji ber hêstirên ku li ser kurê min î koçberkirî dibarin nabîne. Ax tu şeva tarî! Te çar dîwar li min anîne hev û teng kirin. Nefesa min çikandî. Tê kengî vê reşiya xwe ji ser min rakî. Kurê min î koçberkirî li derveyî sînorên Asyayê. Li paş deryayên mezin. Bêje min ey şeva reş. Kanî kurê min roja te ew bir. Berî ku xatir ji dara hinarê bixwaze. Bê ku goşiyê dawî ji mêwiya nava hewşê de bibirre. Te ew li ku derê berda? Li xanedanan li kolanên bajarên Ewropayê. Gelo bi cih e, bi xanî ye? Mitêlek heye ku wî germ dike? Yan jî ew li ber hîbehîba bayê seqema çile direele? Pêlavek heye li ningan, yan jî dilopên hêstiran di qorziyên çavan de cemidîne? Ax şevê te xewa ser çavê min revand. Ha! Xirtexirtek li derve tê. Reşek li ber çavê min xuya dike. Li ber cama pencerê. Were kurê min. Were ez bi gorî. Na, şeva reş. Ev dîsa ne ew bû. Tayên ji biskên min î nehûnanî bû ku bi ser çavê min de hatibûn xwar. Bo çi nemane reşkên şevê Xocê Xizir ku bi çavgirtinekê kurê min bîne vir? Ax şevê! Ger te wî dît şevê bêje dayika te hê li benda te rawestiyaye. Caniya hespa seglawî di tewlê de ye. Hebriyê sor û zer li eniya keça kurd girêdayî ye. Hê di bendewariya te de ye. Bêje ey şevê, vêca te ez kuştim. Bes e, were. Beriya deşta Kîkan û derdora Çiyayê Kurmênc, ava serê kaniyê û kevnexaniyên derdora Girê Şermola mehêle bi tenê. Ey mêrxas! Werin bes e. Ta ku helal bî şîrê min da te. Dayikê xelkê nabin dayika we. Temaşevanên hêja û dilsoz, şev baş. Ev helbesta ku niha me xwend ya helbestvanê hêja ku xerîbiyê birînin mezin di canê wî jî de hiştine, şopên xwe di dilê wî de hiştine ya helbestvanê hêja û birêz Yûnis Behram bû bi navê Bîranîna Dayikan di dawiya şevê de. Belê Yûnis Behram Weke her demê û weke gelek şairên helbestvanên ku li derveyî welat dijîn, ew jî bi hesreta evîna welat dijî. Yûnis Behrem. Hêvîdar im ku wê di kar û barê xwe de her demê serkeftî be mîna vê helbesta xwe ya dil bişewat. Belê careke din şevbaş ji we re û careke din şevbaş ji helbestvanên me re yên ku wê îşev bi telefonan beşdarî bernameya me bibin. Niha jî li ser xeta telefona me Axîn amade ye. Axîn şevbaş. Şevbaş Hevalê Sefqan. Tu çawa yî tu baş î? Wele heta bênewa û şevê tê me em ê ekîd baş bin. Gelek spas. Hûn çawa ne? Saxiya te spas dikim. Axîn berî niha jî di bernameya Bêhna Şevê de me hinek helbestê we xwendibûn. Xwend temaşevanên me hinekî dengê we nebihîstî lê helbestên we guhdar kirine. Ez dixwazim vê bipirsim, demek dirêj e ku hûn helbestên dinivîsînin, çiqas çêbûyê? Erê bi Xwedê ev 12 sal in. 12 sal, 12 sal yanî? Eywa, 12 sal in. Ez û helbestê bi hev re jiyan dibin. Carna bi erebî lê bêtir bi kurmancî. Bêtir bi kurmancî dinivîsînê. Berhemên we yên nivîskî hene ez bêjim wek pirtûkan? Bi Xwedê heta îşev tune lê di bin çapkirinê de ye. Di bin çapkirinê de ye. Erê. Ji ber hinek sedemên girêdayî bi çapxanê ve jî heta niha hinekî dereng ma lê ez hêvîdar im di demeke ne dûr de ew ê rûniyê bibîne. Îşela em ê jî bixwînin wê xwenda temaşevanên me jî bixwînin. Nizanim helbesta bêtir ku hûn dinivîsînin klasîk e ve ez naxwazim wê pirsê bikim klasîk ya nuh ji ber ku ez bawer im niha hûn ê helbestekê ji me re bixwînin piştre em ê dîsa bi hevdu re biaxivin. Di nava helbesta we de wê terzê we jî xuya bibe. Axîn em helbestekê ji te guhdar dikin. Belê. Ez ê ana êşekê ji êşê di me yê civakî ez ê îşev ji we re bixwînim. Belê. Êşeka zingarî me bi van rojê tirsûnek de vedidim. Dibêm ax, di her axînekê de tê me gorkirin, di axîna te de dîsa jiyan dibim. Ne şermeka bi kirasê qîza me bi tirsê xwedî dibim, ne qêrîneka nîvkuştî me di gewriya te de dîl dimînim. Ev çend sedsal in min derbas dikin, ne ez westiyam, ne min bawer dikir gi xwîn ji van pêla dadirivî û bêhna mirinê ji hemû delava dihat. Êşeka şîn im bi ezmên de vedidim û ev roj in. Ne kesekî nas dikin ne xwe li min dikin xwedî. Bi derya de vedidim li ser lêvê te namiçiqim. Ne şermeka bi kirasê qîza me bi tirsê xwedî dibim, ne qêrîneka nîvkuştî me. Êşeka sor im di rehê te de dilivim bi ruhla tûrûava de vedidim û tenê ez û te û pêla dimeşin û rengê mirinê zer dibe. Belê. Belê, temam. Baş e, gelek spas. Helbest pir kurt bû. Axîn, helbesta ku hûn dinivîsînin xuya bû bêtir civakî û bêhtir jî maneyên xwe yên bedew û girîng hene bi gumana min. Ji bo wan ciwanên ku niha helbestên dinivîsînin belkî hûn guhdar dikin li bêhna şevê gelek cara hinek kesên din temaşevanên me telefonan beşdar dibin. Ez dixwazim hûn nerîna xwe li ser wan kesên din jî bibêjin ku telefona vedikin û helbestê dixwînin. Nav helbesta te de xuya bû ku sergirtî yê û heşkere nîne, bi wêneyan xemilandî ji xwe jî serkeftinek e. Ji bo wan kesa hûn çi dibêjin? Ew kesê ku dîrek dinivîsînin, heşkere û tazî helbestê datînin ortê. Erê. Bi Xwedê hevalê Sefqan ez bi hemû pênûsên nuh û gi helbesta nûjen dinivîsînin. Û ez her keçekê jî ez bangî wê dikim ku rolekê di vê jiyanê de bilîze. Ji ber ku keçik keçik bi xwe ew helbest e, pîrek bi xwe ew helbest e. Bes divê em xwe nas bikin yanî. Û dîsa ez ê bangî wan bikim û gelek jî hene dinivîsînin û bi xêr e ekîd. Belê. Yanî ji bo keça te ew got. Helbet ê min mebesta min ji bo keç û xorta bi tevayî yanî ew kesê ku helbestê dinivîsînin. Nerîna te ser wan helbesta çi ye? Ez dixwazim wê jî wê bizanibim. Erê gelek xortê me jî hene dinivîsînin û gelek pênûs jî hatine naskirin bi wêneyên xort bi helbesta nûjen ya ku mizgîniya helbestê bide, helbesta helbest yanî. Û em gelekî jî wan spas dikin dîsa û bêguman ew jî naskirî ne yanî. Baş e. Û ji van kesê ku telîfona jî vedikin ji bernamê re, yanî gelek helbestên hêja tên xwendin û car carna jî helbestin yanî bêtir ku helbestvan li ser wê helbestê bisekine yanî wê çêtir be ji ber ku hinekî dem ji helbestvana tê standin wexta ku helbestek ne di cî de bê xwendin. Ez ji wan re jî wilo dibêm yanî û em dixwazin giştik pêş kevin û serkeftinê ji giştka re em dixwazin. Spas. Em jî serkeftinê di kar û barê te yî hunerî û wêjeyî de dixwazin. Gotinek dawî ji bo yî bernameya me eger ku hûn tiştekî bibêjin. Daxwazek min hebû ew jî berî niha dîsa min ji we xwestibû. Bi rastî bênewa û şevê gelekî xweş e. Lê em dibînin ku nîv saetek gelekî hindik e jê re. Yanî ku carek din jî dubare bibe wê hîn baştir jî bibe. Û em gelekî jî te spas dikin li ser vê bernameyê ku derî ji hemû helbestvana re vekir ku berhemên xwe, helbestên xwe, dengê xwe bigihînin milet. Û spas, gelek spas ji we re. Spas ji bo yî te jî Axîn. Ez hêvîdar im ku demeke pir kurt e em ê berhema Axîn ya nivîskî jî bixwînin. Spas. Spas. Şev baş. Belê temaşevanên hêja mîna ku hûn dibînin wek ku Axîn jî got bi taybet ew dengên nuh, ew berhemên nuh yên ciwanyan, ciwanên me him li derve him li hundirê welat roj bi roj pêş de diçe ev jî mizgîniyeke pîroz e. Berî niha di helbesta Mamoste kekê me Yûnis Behram de li ser dayikê nivîsîbû. Ew mîna nameyekê ku dayikê ji kur re nîvisandiyê. Wisa ji mirova re tê ku çavê dê li kur digere. Gelo eger ku kurek nameyekê ji diya xwe re binivîsîne wê çawa be? Werin em vê helbestê ez ê nameya ku ji bo diya xwe min şandiyê ez ê ji we re bixwînim. Bi navê Îroj ji bo sibe. Ez biçûkê te yê malê bûm. Dizanim êdî tu pîr bûyî û çavên te êdî diqerimin. Lê dîsa jî binêre li dêmenên sor, li ser çiyayê sor, li welatê sor bûyî. Ew nîşana serkeftinê ne li hemberî wan. Nîşana serkeftinê ne li hemberî wan yên ku dengiya şevê ji keçikanî dexistin û saw di berbanga bêpêjin de çandin. Binêre li dêmenên sor, li ser çiyayê sor li welatê sorbûyî dayî. Ew nîşana serkeftinê ne li hemberî wan yên ku kilê çavên te kirin dîwar, ji hêsirên ku bêyî daxwaza te diherikin jêr. Li hemberî wan ên ku kilên çavê te kirin dîwar ji hêsiran re, hêsirên ku bêyî daxwaza te têne jêr. Li hemberî wan yên ku hisreta dîtina min û te di dilê hev de çandin, te binêre. Ez dizanim çavên te qerimîne. Ez dizanim tu pîr bûyî. Lê dîsa jî binêr. Binêre li bexçeyê birînan li canê min. Her birînek wêneyek e, dêmenek e. Ew ne Da Vinci ne Picasso kişandine. Her birîneke canê min helbestek e. Ne Nîroda ne jî Ehmedê Xanî nivîsandine. Ew ew awazên dengê lingê min ber bi daxwazên min yên xwezayî ve çêbûne. De binêr. Binêr li dêmenên sor li ser çiyayê sor li welatê sor bûyî. Binêr li bexçê birînên canê min de û îroj ji bo sibe bilîlîne û binêr. Belê ev jî helbesta diyarî ji bo wî dayikê bû. Alo. Şev baş. Şev baş. Ji ku telefon dikin? Ji Stenbolê. Ji Stenbolê. Belê. Navê we bi xêr? Lewend. Carek din eger hûn karin bibêjin. Lewend. Lewend. Belê Lewend. Hûn helbestê dinivîsînin? Belê heval. Dinivîsînin. Ji demek dirêj de yê yan çiqas çend sal çêbûye hûn helbestê dinivîsînin? Ev 25 sal ez mamosta him. 25 sal belê. Nêzîkê 10 sal ez jî dinivîsim helbesta. Hûn xelkê Mêrdînê ne ku mana? Belê, Sêbînê me. Belê, Sêbînê. Baş e, niha em ê çend sal e hûn li derveyî welat in ku ez wê bipirsim? Ev 20. 20 sal. Belê. A emreke gelek çêbûye. Baş e, tê çi helbestê ji me re bixwîne? Li ser wesf min nivîsandî yek. Li ser çi? Wesf yanî wesfê xwe, wesfê xort didim. Belê belê. Ez gul im, ez sosin im. Lê carna stîrî me ez. Bêhn didim, bêhnekî xweş li bahara kulîlkim ez. Carna dibime kelem li ber çavê dijmina ez. Havîna dibime roj şewq didim welatê xwe ez. Şax didim, şepax didim li payîza dibime werz. Bi kul im, kûr birîn im tu cana nanarim ez. Şer dikim şerekî zor narevim ji ber dijmina ez. Carna dibime şûr Zulfiqarê Elî im ez. Carna dibime tîr lê bêkevan im ez. Bi mij im, bi moran im çiyayê sîpan im ez. Natirsim ji zor û zulmê xebatkarekî bedew im ez. Şoreş im, şorişger im, dilovanê welat im ez. Belê. Gelek spas Lewend. Spas ji bo we jî şev baş. Şev baş gelek spas. Belê gelek ji me ku em bûne koçber û berî niha jî me gotibû em li welatê xerîbiyê gelo ji bo wê axa zuha ya ku dixwaze bi rewa bibe me çi kir û çi nekir. Ew kesê ku bi hesreta axa welat dijî radibe û rûdinê û bedena wî mîna mûmekê dihele û ku hat û ji welato re stranek got. Were em strana welato bêjin bi zimanê gundiyekî feqîr. Gundiyê feqîr yê ku ji axa şûvan. Ji qesela pirêzan dûr ketiyê, ji steyrikên gundê xwe dûr ketiyê û li welatek xerîbiyê li deverekê rûnê destê xwe bide ber guhê xwe û bêje lo welato. Te ez kirim mîna kerengekê ji dawiyê biharê, tîna havînê bi ser de hat. Goştê min heland, xwîna min zuha kir, cihê min kir zinar û lat. Lo welato. Te ez, te ez kirim mîna çixarakê li devê qalûnkêşan. Agir berdanê. Salê 12 meh ez dişewitim lê dawiya min nehato lo welato. Lo welato te ez kirime mîna baba derwêşekî gund bi gund newal bi newal min digerîne. Ji bav û diyan re li ser axîna dilê dayikan û kezeba şewitî dibêjim. Di çavê bav û dayikan de ez ahlê Xwedê Baba Derwêş im û yên ku yên ku derdê dilan û dilketinê dîtine bi min re hêsirê xwînê dirêjin di çavê wan de ku ez şêxê senan im ji bo keçika gawir dîn û îmanê xwe davêjim. Lê yên ku mîna min bi hesreta axa te dihelin, tenê ew dizanin derdê min û te welato, derdê min û te welato. Kî bi axa welat naşewite? Kî bi agirê bêrîkirina wê erdê naşewite? Helbet kêm mirov hene. Bi rastî jî eger ku tu hat û li mirovê koçber temaşe bike, mîna çixarakê ku tu agir berdê û salê 12 meh her bişewite, her bişewite, her bişewite û dawî lê neyê. Loma jî xerîbî wisa ye ji mirovan dûrketin wisa ye. Loma jî ew kesên li xerîbiyê gazî dikin û ji wan kesê ku li ser axê ne dibêje meyên. Meyên û mebin cixara ku salê 12 meh dişewite lê dawî lê nayê. Elo? Şev baş ava. Şev baş serçavê min ji ku telefon dikin? Ez ji Elmanya telefon dikim. Ji Elmanyayê. Belê ji ku derê telefon dikin bi kîjan bajarî? Ji Gîsenê. Ji Gîsen. Belê. Em dikarin guhdar bikin. Çend sal tu li Nusret berî niha jî bi gumana min tu tev bernameyê. Ev sê car ez tev cara siya ez tev dîtim. Belê wê çaxê ez tu pirsî ji te napirsim Nusret. Ji ber berî niha jî me pirsî bû. Tê çi bixwîne vê êvarê? Ez helbestek amade kiriya. Ez dixwazim wê niha pêşkêş bikim. Belê kerem kî. Ez bawer im. Ez dixwazim jiyanê binivîsênim bi qelemeke baş. Dîroka xwe binivîsên, bibênim ziman bi dilekî xemgîn. Wêneyê te bineqşînim bi firçeke zanîstî. Ji gelên Kurdistan re bibê ronayî. Em jî mîna her mirovî bibin xwedî bawerî. Lê nahêlin, nahêlin xayîn û cehş û êgo mêjiyê xwe firotine. Welatê xwe wêran kirine nahêlin. Bedewiya welatê min bibê xuyayî. Lê ez bawer im tevlî hemû reşiya. Wê derbas bûy, derbas bibê. Wê roja me derkevê. Şewqa xwe bidê cîhanê. Wên demê wên bişewitênê xayîn û xwefiroş tê welat. Ji binî ez bahwer im wê xira bikê hêlînê xayînan. Ez bahwer im, bahwer. Baş e spas, gelek spas şev baş. Nusret sê caran telefon kiriye û gelek temaşevanên me jî telefon dikin. Nikarin xwe bigihînêne. Helbet Nusret ez hêvîdar im ji niha û şûnde eger ku hûn telefon bikin hê bêtir helbesta xwe bixemilînin bi wêneyan. Yanî ew gotinên tazî, vekirî, heşkere ê ku her roj em di nav xwe de dibêjin hinekî ji wêna dûr bikevin. Ji ber ku êdî ew ji me re pêwîst e. Niha em dixwazin di warê huner û çanda xwe de pir pêş de biçin, warê wêjeya xwe de. Loma jî ji me re zimanekî hê xurtir, wêne û tabloyên hê xurtir ji me re lazim in. Dîsa jî gelek gelek spas ji bo tevlêbûna te ya bernameyê. Belê gelek mirov çana ku mirov lê dinere zor e ku zor e ku mirov zanibe ku mirov nizane. Zor e ku mirov zanibe ku mirov nizane. Lê hîn zortir e ku mirov nizane ku mirov nizane. Yanî ew kesê ku nizane ku nizane gelekî gelekî û gelekî dijwar e. Werin em helbesta Mirîo bixwînin. Li jor, li ser pişta ewran hespê xwe dibezand û dida cirîdan. Û li jor, di nav ewran de bê bask diket avjeniyê. Padîşah bû. Padîşah bû. Ji şewqa neynikan zûtir, ji tîrên Siyamed xurtir û ji hespê Qemer bezatir bû digiha civîna evîndaran û şahiyan. Padîşah. Lê ewr bûne baran û hatin jêr û ew jî pê re. Eniya wî li kevir ket. Hey gidî rojên wî yên bêxem. Ê mirî ew bû. Meydana cirîdan û cihê avjeniyê ne li ser pişta ewran e. Hey gidî rojên min yên bêxem. Yê mirî ez bûm. Ê mirî ez bûm. Û ji niv de bi navekî nuh jiyaneke nuh û li ser pişta hespê azadiyê da cirîdan. Qaxbû xwest ji qiralên zilmê û Qêriya ji niv de dest pê kir. Belê. Xweska her kesê ku pê bihise ku yê mirî ew e, zû zû ji niv de dest pê bike. Zû zû dest pê bike, çêtir e ku navê miriyan jî lê nebe. Erê. Em ku zû zû bi xwe bihisin ku yê mirî em in, Ji me tê xwestin ku ji niv de em dest pê bikin. Heta bê xwestin em ji niv de roja bûyîna xwe binivîsînin. Ji ber ku cihê avjeniyê ne li ser pişta ewran e û cihê cirîda hespan jî. Mirovê bê ax, bê war, bê welat. Yan jî mirovê ku ax, welat û çiyayên wî hatine dizîn. Wê çi bike? Û çawa dikare bibe padîşah? Erê, li devereke ku her tişt hatiye qedexekirin. Li deverekê ku her tişt rastiya wî jê hatiye dizîn, ciwanî û zarotî ne hêsan e. Û dema ku mirov çavê xwe vedike û dibîne ku rastî ji wê de hatiye dizîn û tu tişt maneya xwe tune, wê çax serhildan dest pê dike. Wê çax mirov diqîre. Li hemberî rojên çûyî diqîrî û poşman dibe li wan rojên çûyî yên tije yên ku ji rastiyê hatibûn veqetandin. Û dema ku tu rastiyê dibînî, tu dixwazî heyf û tola wan rojên ciwanî û zaroktiyê hilgire. Wê çax te hewl didî ku tu ji nûv de dest pê bikî. Ji ber ku êdî tu dest bi jiyaneke nûh dike. Em yên nîv mirî berî ku em bimirin em xwe nas bikin û ji nûv de Navekî li xwe bikin û ji niv de dest pê bikin û ji niv de di riyeke çê de bimeşin. Heya bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we şev baş.